Ez ê çend penda ji vê pirtûkê bixwînim, pirtûka Pendên Kurdî. Ev pirtûk sal 2014 de min çap kir, min karîbû 17 sala de 3400 pendî ez bi ser hev dim. Ka ez ê ji we re bixwînim piştî wê çekê vekerînim. Dibe wilo bi kurtayî. Kurd dibêjin yan penda kurdî dibêje dil gewra û reşa nas nake. Çima? Ber ku dil hat û hez kir a go jê hez bike ya ê go jê hez bike yan ê gotin ew yê din çi keç be çi law be dil dil ketê wê gavê cudahî tune bike ew kesê tu jê hez dike çi reş be çi gewr be sipî be sor be. Ji ber ku dil gava hez dike ne ji mirûzê hez dike, mirûz ne ji mirûzê hez dike, na, hest in. Ji ber vê yekê. Ya din penda kurdî dibê çi? Dilopê, dilopê li pey hev hesin qul dikin. Dilopê li pey hev, dilop dilopê avê ne, dilopê baranê ne, li pey hev hesin qul dikin. Sekina wan tune, nasekinin, ravaştin li cem wan heye. Ji ber vî hayî divê hesin qul dike, hingî pirî tê, gelekî tê. Tu jî ma kurd, kurd gog ne wek wê dilopê avê bana, yanî wilo ravaştin li cem wan hebaya û girtîbana bi zimanê xwe û netewa xwe û welatê xwe, ji xwe wê ereb, tirk û firs bi wê me xwaribana. Em em me zimanê xwe jî me nê wenda kiribaya. Ya din kurd dibêjin dilêr bi destên bêbexta têne kuştin. Ev ya jî pir xweş e. Dilêr bi destên bêbextan têne kuştin. Dilêr ew kesê mêr e, mêrxas e, Bi destê kê tê kuştin? Bi destê bêbextan. Gava wilo serdar di şer de dev ji şervanê xwe berd û bireve, bireve û şervanê xwe li dû xwe bihêle û dijmin her wan şervana bikuje, ew serkirdeyana, ew serdarana ewana bêbext in. Bêwijdan in. Wijdan ji gotina kurdî, bêwijdan in. Ji bo wilo ne tenê bi destê dijmin tê kuştin, destê wan bêbextana jî tê kuştin. Ber ku bextê wan hebana ji xwe ev mêrxas û dilêr nedikuştin. Ya din dibê derba tirsonekan laşê dilêran birîn nake. Derba tirsonekan laşê dilêran birîn nake. Ev jî tiştek felsefî tê de heyî. Çima? Ji ber ku ê tirsone gavak derbê davê jî destê wî dilerize. Ne ji dilî wî ne xurt e. Destê wî dilerize. Davê kê? Davê ew yê dilêr, ê mêr, ê xurt. Ji xwe ev yê tirsonek ji ê dilêr ditirse. Ji ber vî hawî ew derba wî ne xurt e. Sist e. Ji bo wilo divê ê dilêr derba ê tirsonek wî birîn nake. Ya din kurd dibêjin deriyê go tu lê nexe li te venabe. Deriyê go tu lê nexe li te venabe. Rast. Ma tu li derîkî nexe û tu wilo bê deng bimîne. Bê deng bimîne li pêşiya derî ma yê kî ji te re veke? Kî zane tu heyî ya tu tune yî? Kî zane tu li pişt derî yî? Divê ku tu li derî xe ta ku hinek ji te re vekin. Divê ku tu mafê xwe bixwazin ta li te bê guhdarîkirin. Ev gelek wateya jî em karin bêjin. Ya din kurd dibêjin destê neke liv dev naxwe hingiv. Destê neke liv dev naxwe hingiv. Demek ev li ser kar e, li ser xebatê ye. Li ser kar e, li ser xebatê ye. Gava yek kar neke, xebatê neke, ji xwe devê wî jî tiştê xweş naxwe. Ez karim vêya bêjim. Spas ji we re.